Em asayîşa koçera iktîşafa heşîşê me kiriye. Îro ji me re biryarek hat, em hatin me ser de girt, me hemî em ê hil bikin û em ê hemîşkê bişewtînin û em ê bavêjin televîzyonê ji bo xelkê re bibe ders, êdî va tiştê emelê pîs neke nê miletê xwe de. Bide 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 her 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 her. Hevalê asayîşê. Hevalê me nan, çima hevalê me nan? Heval biçin biçinin. Kaybe şart ne? Heval hemî biçinin hemî biçinin. Bak hinek abla warî bibin atra mirê. Bêhna wê çi dijwar e ya? Bêhna wê çi dijwar e? Heval Bak hemî wek bak tandır dî. Navin. Wara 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 biba. Vay vay bak tandır vay. Vay baş. Kom rak, kom rak, kom rak, kom rak. Heydi ka, heydi ka. Ya koyayım. Ha, kişi ha. Ben emini bizi. Bak, kom rak, bu emini bizi. Ravi hemî rakin. Heval hemî biçin hemî. مرجي ده بره خيارة وكير ناي ردية ردية كير ناي Biryarek ji me re hat ji du kesê me welatparêzî û gundê Xana Serê made heşîşê çandine. Em jî ke endamê esayîşa koçera û me dewrîk şekilan alîkariya endamê esayîşa Xana Serê em çûn ser wê malê de me girt me ev made heşîşê me jî hil kir me anî cem esayîşa koçera û ji bo miletê me carek dî neke vê xelatiya de ev madanê madek pîs e ji bo milet û em jî endamin esayîşê ne em ji bo welatparêziya vî miletî ne ji bo xirabî çênebin û ev madanê madek pîs e ji bo miletê me ne baş e em spasiya bikin. Sürütüm ne demek? Ha.